Belê. Gelê temaşevanan hûn dibînin li pişt me marmaroşkek heye. Marmaroşke na em ê pijmişk. Ew jî tê gotin. Ew jî mexlûqek têkî Xwedê Tealayê çêkiriye. Wezîfeke wî jî heye. Tiştekî Xwedê Teala bê hikmet nîne. Îlla Xwedê Teala her tiştekî hikmeteke wê çêkiriye. Em nizanin. Heta ku êdî zeman de her tiştekî hikmeta wê di pêşerojê de derdikevin. Hevalek dibê mamho çilo derbasî mezhebê Henîfiya, mezhebekî dibê, ma niyeteke wê heye? Ya nexêr. Ana ev mezheb, Mezheb dibê mezhebê Henîfî. Ya nebê mezhebê Henîfî. Mezhebê Henîfî bi serê xwe ne cuda ye. Rêk ku ji Îslamê veqetandiye. Şafiî, Malikî, Henbelî mezheb, mezheb mana rêç, şop. Ne ku rêçeke ji Îslamê veqetandî û cuda ye. Henîfî jî li ser şopa Îslamê ye, li ser şopa pêxember e. Malikî jî, Henbelî jî, Şafiî jî. Henîfî li Quranê û li hedîsê mêzan diya. Tiştê ku ji xwe re ji Quran û hedîsê fêm kiriya, ji xwe re kiriye şop, kiriye tebîet, kiriye exlaq. Gotiye ez ê di vir de ez ê bimeşim. Îmamê Henîfî li ser şopekê meşiyaye. Ji Quran û hedîsê tiştê ku dîtî, tiştê ku fêm kiriye elimiye, li pey wê çiwa. Êdî însanê di wî wextî de ê li welatê wî jî gotina Em jî weke Şafiî, tişta ku Şafiî şopandiye em jî pey wî şopanî. Ya mezheb ne mezhebê Şafiî ya, ne yê Henîfî ya. Yanî ê pêxember a, ê Îslamê ya. Mesela Şafiî dibê destmêj bi pîreka naşikê. Ya ma yanî Henîfî do. Henîfî dibê destmêj zilam û pîrek dest bidine hev destmêja wan naşikê. Ya ma Henîfî dibê destmêj naşikê. Henîfî bi serê xwe kare bê dişikê yan naşikê. Ya ma ev dîn dînê Henîfî ye ku qerarê Henîfî li hedîsa pêxember, li heyata pêxember mêzan diya, li Quranê mêzan diya, got vaye hedîseke pêxember heye, got ji wê hedîsê dê fêhmkirin got vaye destlimêj naşikê. Ha dibê naşikê, dibê tamam, dibê naxwe ez jî weke wê. Destmêja min naşikê. Destê min li pîreka bikeve destmêja min naşikê. Ê ê li herêma wî, ê li welatê wî got dîtin wan miletê nexwendevan ê got weke wî ne alim, weke wî alim nebûn. Li wî mêzandin got heyra Îmamê Henîfî ji destdana pîreka destmêjê naşikê ê naxwe em jî weke wî. Yaw Henîfî ji ber xwe ev qerar nedaya. Pêxember aleyhissalatu vesselam wilo kiriya. Ê Îmamê Şafî dibê na wela zilam û pîrek destê wa le bikevê destmêj dişikê. Yaw Şafî nikarê qerarê bidê. Îslam ne dînê wî ye, qanûna wî ye ku ji ber xwe qerarê bide bê dişkê yan naşkê. Îmamê Şafî jî li Quran û hedîsê dimêzênê ku vayê bi wî şikilî jî didê fêhmkirin. Didê fêhmkirin ku bêdestmêj dişkê. Ê Îmamê Şafî jî gotiya dişkê. Yanî ji ber xwe ve negotiya. Êdî ê li welatê Şafî, ê li wî însanê wî wextî gotina em jî nexwe li pey şopa Şafî. Êdî wilo hatiye. Ê Malikî jî eynî wilo, ê Henbelî jî eynî wilo. Yanî. Pêxember de Henîfî, Şafî, Malikî hebûn, na nebûn. Ew însan hê nehatibû. Îmamê Şafî nebû, Îmamê Henîfî nebû. Lê ew tiştê ku niha Şafî dike, ew tiştê ku niha Henîfî dike pêxember kiribûn. Pêxember kiribûn îdî Şafî li pey wê dimeşê. Yanî ne ku pêxember li pey şopa Şafî ye, li pey şopa Henîfî ye a Malikî ye. Wilo nebû. Pêxember ewqa tişt kirina bi gelek miqama Xwedê pê daye kirin deqene barê umetê sivik bibe. Watê ku pêxember her tim bi miqamekî, bi rengekî, bi şiklekî kiribana diviyabû ku em misliman hemû bi wî şeklî bana. Ê ava bar li me giran dibû. Êdî Xwedê Teala pê da kirin ku carna wilo jî bike, carna bi wî miqamî jî bike. Ha êdî Îmamê Henîfî hat bi miqamekî ji xwe re rehettir û siviktir dît got ev li bêhtir xweşiya min çi ew bû ser wê şopê çû. Îmamê Şafî hat wî jî li hedîse û ayeta mêzan got wela ev miqam ji min re bêhtir wilo xweştir tê, zewqtir tê ew jî li pey wî çû. Her du jî rast in. Her çar jî rast in. Ji xeynî me her çar mezheba, mezhebine dî jî hene. Lê belê hal û weke wan meşhûr nebûne û li piyasê negirtine. Yanî gava tu li hedîsa mêzênî Tê mêzênê ku gelek miqama pêxember kiriya. Êdî ne hewcê tu bê ez bûme Henîfî yan ez bûme Şafî. Caba wilo nakê. Yaw ew tişta ku tu dikê di hedîsê de di ayetê de heye nîne? Heye. Hema rast rast bike. Ne hewcê tu bê ez bûme Henîfî. Ana pêxember aleyhissalatu vesselam. Ji destdana pîreka destmêja xwe şikandiye neşikandiye? Cana neşikandiye. Ê tu jî bê ez jî weke wî. Cana neşikandiye nexwe ez jî naşikênim. Û cana jî şikandiye. Tu dixwazî bê ez ê cana şikênim cana naşikênim. Keyfa te wilo hat. Ev çend roj in ez destmêja xwe naşikênim. Destê min pîreka dikeve jî naşikênim. Çima pêxember wilo jî kiriye cana? Ev çend roj in ev heftîke min e deh rojê min in ku destê min li pîreka dikeve ez diçim destmêjeke nû digirim. Ez destmêja xwe dişikênim. Ez bê şikest ez diçim yeke nû digirim. Çima ez wilo dikim? Ê pêxember jî cana wilo jî kiriye. Yanî ne hewcê ez bê wela ez bûme şafî yan bûme henîfî yan bûme malikî. Hewceyî wilo nakê. Mêzêna ew tişta ku tu dikê di çarçeva Quran û hedîsê de bê bika. Ê ev her çar mezheb ji çarçeva Quran û hedîsê derneketina. Henîfî, Şafî, Malikî, Henbelî bi serê xwe tiştek li dîn kêm û zêde nekirina. Wa tiştê ku ji Quran û hedîsê fêm kiriye kirina. Ha ne ku êdî îlleh ev fam kirine belkî divê ku fahm kirin Îmamê Henîfî xelet fêm kiribê. Ha îro tu ji wî alimtir î. Divê ku tu ji wî alimtir derkevê. Te mêzan ku di vir de fahmkirina wî xelet a. Te çilo fêm kir? Te bi şiklekî dî fêm kir. Lê belê ew fahmkirin jî bi serê xwe tu nikarî. Divê ku tu alim bê. Tu zimanê erebî baş zanibê. Tu mana Quranê, mana hedîsa tu baş zanibê. Te hemû hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam ezbere kiribê. Te Quran hemî ezbere kiribê. Û zimanê erebî tu baş jê fêm bikê. Haydî hingî tu jî ji çarçeva Quran û hedîsê dernekeva û te tiştekî dî te fêm kir dikarê pê emel bikê. Îçtîhadeke dî dikarê bikê. Ne ku îçtîhada Şafî heta qiyametê wilo bê. Divê ku di wî wextî de wilo hatibû fêmkirin ê niha Hate fêhmê ku fehmkirineke ji wê xweşiktir û spehîtir heye. Quran kêrî heta qiyametê tê. Lê belê Quran û yanî ev her çar mezheb ji çarçeva Quran û hedîsê derneketine. Tu xwe bi kîjanî bigirê tî rastî.